Benawî Xwayê gewre û mêhreban hûn gelek bi xêr hatin. Serçava spasiya we dikin ji bo zehmeta we. Ev çend roj e bi berdewamî digel me dane, digel tîmêt me dane. Her wekî me soz dabû we ku Her çend roja carekê eger mumkîn bît rojane ew datayên ku ji aliyê tîmêt me hey û ew alîkariyêt ku têne palvekirin bi ser awaran de em bi we behs bikeyn. Eve dataya dûmahîka evro ye ku heta niha 165 trêle gehiştîne Mexzenên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li Qamişlo tebîî hene kêm kêm ne di rêka me re hatine, babetên tenduristî ne û heta yê dixorakî jî ne. Ev ew in ew ê ku gehiştiye mexzenên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Heta niha 9180 xêzan sûdmend bûne li arîkariyêt me. Tebîî dûbarebûn heye çunku sekterêt me cuda ne paşî dê bi we behs kem îşala zêdetir. Jimare kes jimara kesên sûdmend 57955 kes in. Heta noke harîkarî gehiştiye 82 qutabxana ew arîkariyên xorakî paşî dê bi we behs kein ka bi çi awayî ne û ew kelûpelê di nav malê ku me cara dî jî êmaje pê da 22 madde ne. Dîsan li ser 108 qutabxana alîkarî hatîne dabeşkirin yêt neftê ewêndî 82 bûn yêt kelûpelê nav malê û hem dîsan yên neftê ji bo yî heşt mizgefta jî hatîne dabînkirin. Careke dî bi we dubare dikeyne ve ku qutabxane û mizgeft ew in ew ê ku hejmareke mala vêca bîstin, sîhin, pêncene tê de kom bûyî. Wecba xarina gerim berdewam e û destxweşî ve bo tîmên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku ev ro li Dêrkê û li heman kat li Amûdê jî da dê metbexa gerim dest bi şolê xwe ket ji bo ku wekû Qamişlo xarina gerim bête dabeşkirin heta niha 9330 wacbên xarinê hatîne dabeşkirin yan gerim yê gerim li 15 qutabxana û li sê mizgefta. Tîmên tenduristî heta vê gavê seredana 34 qutabxana kiriye, 2749 kes çareserî bo wan hatiye kirin û hem dîsan di mecalê derfeta karî de 289 kes sûdmend bûne wekû harîkar, wekû piştîvan digel me kar kiriye. Tebîî evel bilî wan kesa ew ên ku wekû xwebexş digel me dane ku hijmara wan bi spasî ve roj bi roj zêde dibîtin. Hindek rûnkirin hebûn ez memnûn im ku bi giringî ve bigehne xelkê Kurdistanê, bi taybetî jî wan kesan ew ên ku bi tîmên cuda cuda, rêxrawên cuda cuda, saziyên cuda cuda radibin bi komkirina harîkariya. Berî her tiştekî em bi navê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî spaseka bêpayan pêşkêşî hemî xelkê Kurdistanê dikeyn. Tebîî ew ê ku hatiye ew mewadê ku gehîştiye destê me heta noke 95% belkî ziyadtir jî ew in ew ê ku li Herêma Kurdistanê hatî û ew in ew ê ku sermayedarên me, dezgayên me, muesesatên me û hawlatiyên me, welatiyên me yê dixweştivî bi destê xwe kom kirine û bo me virê kirine. Û hem dîsan me hewl daye ku li vê dirê jî bo hindê ku bazara êre jî çêbît, îmkaniyek di destê me da bît, ew kelûpelên ku em bişên li vêrê desteber bikeyn, em li vêrê dikirîn. Bi spasiyeka zor ve ev ro rûnkirneveyek me li Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dît ku bi rastî asankariyên gelek di pêşkêşî me ket. Ez hîvîdar im harîkar bin, piştîvan bin, wekû çawa li hemî babetên dîn harîkar û piştîvanê di me bûne, ev bi rastî jî ew îlhama ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî wergirtî, ew hemaseta şolê ku noke karmendên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî hey ku bi rastî her yek li va karmendan e. Ez bêm ing berî her kesekî wekû dezgehêt rageyandinê dê wê şahidiyê bo me den ku pitir li 16 saeta rojane şol diken di nav van aware û penaberan de. Lê hindek babet hene bi taybetî jî babetên rêkxistina kelûpela li hemî welatan. Di nav hemî karesatên bi vî awayî hindek muesesatê taybet hene bo rêkxistina van babetan, bo gehandina van harîkariyan. Ew babetê ku lêre hey, mixabin, yanî ev şepola çêbûye awara noke ku em bo xizmeta wan li vêreyne cuda ye li hemî ew şolê ku me berê noke kirî. Me serederî dige milyonan awara û penaberan kirîne. Em dizanîn di wextekî de zêdetir ji du milyon awara û penaberan li Herêma Kurdistana hebûn. Herêma Kurdistanê hebûn. Lê kempên wan hebûn, cihê wan diyarî kiribû û hijmara wan jî hatibûye diyarîkirin. Mixabin, min êmaje pê da heta hinoke hindek babet em gehiştîne 108 qutabxana û heşt mizgefta. Yanî ev bo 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 keysekê. Mebesta min çi ye li vê yekê? Yanî cihekî diyarkirînî ye ku tu bişê keyfa xwe harîkariya tê de dabeş bikey û di heman dem de bişêyî kêm kêmiyeka zor a arîkariya di gel xwe bibey bi yek carê kêşa malekê çareser bikey. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî hing hemî dizanin. Tecrubeka geleka zêde ya hey, her vê tecrubêş we kiriye ku ev mitmaneye digel saziyên nêvdewletî û digel xelkê xwe çêbibît ku bi vî awayî piştîwaniya tîmêd me bihête kirinê. Ez hez dikem çavêd kamîrêd we li ser van kelûpelane bin. Yanî bo her xêzanekê, bo her xêzanekî eger tiştek jî di mala wan danebî dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî Sîstemek danaye ku bişêt hemî pêtviyêt wanêt malê çareser bikey. Ev e betanî, ev e doşek, ev e sope, ev e mazot. Tebîî pirsgirêkên gelekên zêde hene di karî de. Ew kesên ku şehrezan e di karkirdinê de dizanin. Lê ku Tinê hestek, hesteka mirovî ku em spasiya wan dikeyn, carekê din jî em dibên destê wan a maçî dikeyn, çavê wan a maçî dikeyn ku ew hewên komkirina harîkariya dest pê diken, bes dibît harîkariya me biken. Yanî ev daxwaziya me bo Wezareta Navxwe bûye, bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye, bo Heyva Sor bûye li vê dirê, bo rayedarên vê dirê bûye ku harîkar û piştîvan bin digel me. Sobe pirsgirêkeke gewre ye li vê dirê. Yanî sobên me ku em tor bû nizanim çi û çi çi bi kar dînîn li Kurdistanê bo vê dirê nabin. Çiku nefta wan bi kêrî sobêt me nayêt. Em mecbûr bûyne bigerên çawa sobeyekî dibînîne ve ku bi kêrî êre bêt. Çawa tenzîma neftê bihête kirinê. Çiku îhtîmala şewtîn çêbibît, îhtîmala xaz çêbûna xazê çêbibît. Hemî eve dê bîte baisê hindê ku karesatêt mirovî çêbibin û li nik me jî me hemîya em jî dizanîn li nik we jî mirov li hemî tiştî birintir e. Li hemî tiştî mezintir e. Li ber hindê tibî em hindî mumkîn bît zehmeta bo xwe çêbikeyn eger mixabin zehmetek bo wî xelkî jî çêbît bes tibî selametiya wan bi hemî layanekî ve bihête li ber çav girin. Ev e pakêcên xorakî ne. Harîkarî têne komkirinê, eger bihêne rêkxistinê bi wî awayî ku dezgehê xêrxwaziyê Barzanî kar tê de diket, em şên bo her xêzanekê, bo heyamê du heftiya pakêca xorakî dabîn bikeyn. Birinc tê de ye, fasolye tê de ye, sevar tê de ye, mecûna tematê tê de ye, zeyt tê de ye, ça tê de ye, şekir tê de ye, şîr tê de ye, heta mirîşik tê de ye. û mas tê daye, hemî eve hatîne pakêckirin. Tebîî em neşên li vê zêdetir bideyne wan, bo ku cihê wan nîye. Em şên her carekê bo me asantirîn tişt e ku biçîne malekê hemî mişkîlêt wan çareser keyn û careke dî neçîne wêrê. Lê cihê wan nîye. Û heta bo mewzûê hindek babetên xwarinê heye neşên biparêzin wê babetê xwarinê. Bi celber hindê me ew zehmet bo karmendê di xwe çêkiriye bi şanazî ve ku eve bi şêweyekî du heftiya carekê bihêne dabeşkirdin bi ser wan malan de. Eve pakêca sihiyata ye. Yanî eger tu bi vî awayî ewê ku têne komkirin nehêne rêkxistin, tu biçiye malekê mecbûrî ji boy 20 malan tirêliyeka mezin bibey. Tirêlî di nav van kolanan de nahêne hînan û birdin. Eve Mişkîleyeke geleka mezin hebû me. Em mecbûr în hemî we alîkariya bihînîne xwarê, hemî we alîkarî bihêne paketkirinê, hemî ew alîkarî bihêne di nav seyarêt kiçke de bi seyarêt kiçke de bigehînîne mala. Eve ne daxwaziyêt me li wêrê. Eger arîkar bin digel me, digel em hîvî dikeyn, ez muteekîd dijim çiku JCC jî serboreka geleka zêde heye di biwarê serederîkirinê digel aware û penaberan de. Ev kelûpelên ku têne komkirinê bi spasiyeka mezin be. Logoyê xwe divêt, navê xwe divêt, çi tiştê wan divêt bila li ser bêxin. Û heta eger nûnertiyeka wan jî hebî bihên Dîsan em bawer dikin dê tiştekî gelekî baş bî çiku heta şefafiyet di karê însanî de hebît ew kar dê zêdetir cihê xwe girît û eve armanca me ye û em yê hatiye damezrandin dezgehê xêrxwaziyê Barzanî li ser emrê cenabê Serok Barzanî û em ê hatiye êre li ser emrê cenabê Serok Barzanî ku xizmeta vê xelkî bikin. Em amadey ne xizmeta her munezemeyekê bikin, her komeleyekê bikin, her desteyekî bikin ku divêt Harîkariya kom biket û pêşkêşî xelkê me bike. Babetê hatina alîkariyên dezgehê xêrxwazî li Kerkûkê. Em spasiya wana dikeyn, em destê wana maçî dikeyn, em çavê wana maçî dikeyn êk bi yek. Problemêt wê yekê hebûn ew tirêlê ku weznê wan li 25 tena zêde yanî li 12 tena zêdetir e neşên li ser cisrî bikevî. Ev cisre hemî hîvî hemî hîviyêt me û yê xelkê vê derê li ser wî cisrî ye. Wextê têne ragirtinê mebest ew e ku bihêne çareserkirinê. Tebîî me li ser erkê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî, bi îmkaniyatê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî ew tirêle kêm kirîne bo hindê ku tesîrê li cisrî neke. Bo babetekê dîke ye ku me çend cara gotiye, ev e kelûpelên nav malê ne. Ji te neşû wê pakêcekê dîke ye hazir heye. Tebîî min divêt bo xelkê xwe yê xoştevî bêjim hem li Rojavayê Kurdistanê, Hem li Başûrê Kurdistanê û li hemû dinyayê jî. Ev pêtviyêd me em cara yekê hatîn çunku em mueseseyekîn em piştê bi xwe girê dideyn. Gelek li va pakêta me hazir hebûn me yê îna êre. Ew karwanê êkî ku 67 tirêlî bûn ev babete bûn tê de. Hindek nemane, hindekê kêm bûy û hindekê nû jî yê hatî bi rastî yanî hindek babetê. Nûyê hatî berî noke me dabeş nekirîne ser wan de. Ev e sêta cilûberga ye. Berê xwe bikenê. Yek cilûbergê kevin di nav danî ye. WHO, UN, hemî saziyê di wê ve. Wezareta Tenduristî li vêrê û li wê dirê. Û ezmûnê me ê karkirdinê nabît cilûbergê di kevin bihêne dabeşkirinê li ber mewzûê tenduristî. Em hîvî dikein ku cilûbergê kevin nehêne di nav nahêne komkirinê û gehandinê bo êre. Eger bi vî awayî ji bihêne tenzîmkirinê, ewa ku me li vêrê çêkirî, tu dê şêy bo her malekê pakêcekî dabinêy ku bi rastî bo me asankarî ye, bo wan jî asankarî ye. Ne malekê pantrona bideyê, malekê qemîsa bideyê, malekê tiştê biçûka bideyê, malekê ewî dî nedeyê. Eve ti cihekî de nehatîne komkirinê ku mexzenek hebî çiku me di kempa de me her kempekê mexzena xwe heye. Tu tê li wê dirê bi dilê xwe wan hewkariya cuda dikey û didey. Em lêre kemp nîne. Weku min êmaje pê day heta noke yanî zêdetirîn sekterê me heta 116 binka, binkên ku penaber tê de kom bûy yên aware tê de kom bûy me seredana wan kiriye hêşta jî mane. Mixabin sera ray hindê ku eve nêzîkî heşt roja bi ser awarebûna vana de têt perît, bes heta hinûke amareka rêkûpêk di destê me de nîye. Em diçîne medresekê jimare zêdetir e. Em diçîne bajêrekî jimara medresa zêdetir e li wê amarê ewa gehiştiye destê me. Em hîvî dikeyn li reyadarên vê dirê îhtîmameka zêde bi vî babetî bihête danê û çaresera baştirîn şit ew e ku em hewl bideyn her çî dî nebît. Li her bajêrekî kempekî vekeyn. Li her bajêrekî vek yan du kempên mezin çêbikeyn. Bo hindê ku ev hemû kêşeye nebin li veguhastin û gihandina kelûpelan. Û dîsan ev e kelûpelê metbexê heye bi me re û me mişkîla xazê hebû. Tu xaza me û xaza wan jî yanî ew gozên me digel gozên wan ferq heye. Muhîm gelek pirsgirêkê dî hene, careke dî jî ez hîviyê dikem, hîviyê li xelkê xwe dikem, hîviyê layenên peywendar li ehzabên siyasî jî dikem çiku hindek cara bê ezmûn û têgehiştin dihêne ser şaşê telefonê telefizyonê bes bo hindê ku mixabin. Layenekî yan kesekî yan cihetekî bişkênin. Ev e hesteka nîştîmaniya, însaniya mezin ya çêbû li nik heme xelkê Kurdistanê. Em ê di rojane di nav Rojavayê Kurdistanê de em dizanîn dilê wan hindî piştîvanî û yeketiya me ya xweş e bi van alîkariya xweş niye ku em serbilindîn ku em bi destekî pir lêrey ne. Em hîvî dikin ev babete bihêne li ber çavgirtinê ku ev hesta hey gerimtir bikin, ev pêkeveyiya hey zêdetir bikin. Nek ji bo şikandina layenekî, ji bo şikandina kesekî yan ji bo veşardina kêmasiyên xwe bihêne ser televîzyonê û her kesê tiştekî bêjî. Mixabin hindek kes hene çar pênc saeta di nav seyarê de bûne, mandî bûne, dibêjin em gelek westiyayne ku çunku hinde di nav seyarê de nebûne. Ev e bi hezaran karmend, bi hezaran xelk lêre ye. Em şanaziyê dikeyn. Wextê em tên ku hindek ca dereca sermayê di bin sifrê jî dikevît li Qamişlo bi hezaran zarok û biçûk li ser cadê ne keyfxweşiya xwe derdibirin wextê karwanê arîkariya digehî tê êre. Wê hestê biparêzin. Wê pêkveyiyê biparêzin. Bo hindê ku em îş ku xelkê êre jî çiku em diçîne di nav wan de. Bawer bike hindî dilê wan bixweş e ku em li vêrê ne, hind dilxweş niye ku em va harîkariya ne denî ku em dizanîn çend hew çend hewceyiya wan heye. Yanî moraleke berz, izzet nefseka bê hidûd li cem vi xelkey heye li vê dirê. Em şanaziyê pê dikeyn. Ewa me dîtî, me li çi welata nedîtiye. Zarok heye me kêk dayne destê wî, babetê zaroka babetekî giring e. Di hemî kelûpelên me de me li ber çav girtiye ku babetê zaroka hebî. Me kêk daye destê wî gotiye spas min wergirt. Eve bila amojgariyek bît bo wan siyasiyêt me mixabin. Min pê xweş niye va tiştane bêjim, e bi rastî, bes bila amajeyek bît bo wan ewêd ku têne ser şaşê telefizyonê û dibêjin dest bi ser babetekî tête dagirtin bo dezgehekî bo hêk û wê. Ev hingilvêrê ne komeka zêde ya arîkariya dibînin. Em neşiyayne heta nû ke alîkariyên xwe dabeş bikin li ber wan problema ewên ku me êmaje pê day. Hîvî dikeyn ew yeketî, ew pêkveyî bihête parastin û ew soza xelkê me ku ya hey bihête rêzlêgirtin, em hemî dest di nav destê êkû de xizmeta vi xelkê bikeyn. Gelek.